Hevserokê PYD غerîb Heso di derbarê rewşadawiya li Sûriyê peyama dihê adarê û gefên rayedarê dewleta Tirk yên li ser herêma Bakur Rojhilatê Sûriya axivî. غerîb Heso diyar kir ku hikûmeta Bakuhêz ji bo peymana dihê adarê gavên pêwîst navêtine. Her wiha da zanîn ku Tirkiye qala çareseriya Sûriyê dike lêbelê êrişekê li ser herêmê jî dike û got eger Tirkiye daxwaza çareseriyê dike divê bi rêveberiya xwe ser re hevdîtinê bike û ji xaka Sûriyê derkeve. Lewra sersala aya kemîn piştî rûxandina rejîmê gelê Sûriyê teveşahiya nebû. Çima teveşahiya nebû? Çünkü barî nîne. Barî çêne. Hikûmeta Veguêz û aliyên pê re têkildar û ev grûpên çete û grûpên mîna Daişê ku bervedawiyê diçû bi rûxandina rejîmê re xwenûjen kir, ev gîd niha di nava hikûmetê de ne. Ev ê ji şaristaniya gelan yani pirsgirêk di Şamê de ye ne tu dever dine. Ana her welatek dema ku behs dike ê dibe gereke peyman bimeş. Kî nameşîne? Şam nameşîne. Ji ceme de şandê me hazir in. Ji hemû beşa de şand hazir in. Em dema ku dibêjin ev peyman entegrasyonekê çê dike. Entegrasyonekî tekamülekî demokratîk civakî çê dike. Hûnekî Tirkiye di hundir Sûriyede heye û Tirkiye li Sûriye dinire gîştî wek wîlayetekî ji wîlayetên Tirkan e yani. Sankî ku Sûriye jî di nava komara Tirkiye'de ye. Wisa nabe. Türkiye rêlpîşiyê va peymanê. Türkiye bêgo zextêl wana bike. Destûr bigewre. An Türkiye niyetekî bêli bike ku di Sûriyede bi rastî jî li kêlekê hemû pêkhatiya sekiniye û dixwaze çareseriyekê bike li gorî ban dikin rojane na Türkiye jî ban dike. Divê Sûriye Ereb hene, Kurd hene, Çerkes hene, Türkmen hene, Xeristyan hene, Aşûr, Suryanin, Dürzyan, Alevîn. Nam vê demê de Türk pir bi vê de axve. Baş e tu zanê ev yek giştek Sûriyede tu çewil ser destûrekî tek alî destûrekî govana giya inkar dike tu bêde aliyên rêveberiya xwe ser rêveberiya Qesedê aliyên Tirka biçin bên bidin bistînin bi Şamê re bidin bistînin ev wê çaxî bandorekî di nava xelkê Kurd û Türk û Ereba û pêkhatî de